Eyşe Şan ku di nava civata Kurdan de bi navên mîna Eyşana Kurd, Eyşe Şan, Eyşe Xan, Eyşana Osman, Eyşana Elî û Ayşe Şan tê nasîn, di mijdara sala 1938 an de li bajarê Diyarbekirê hat dinê. Ji aliyê bav û dê ve xwedî malbatek mezin û navdar e. Navê diya wê Heciya Xanim e û ji êla Hecî Mistefa Begên Erziromê ye. Navê bavê wê jî Osman e û ji eşîra mezin a Cibiriyan e. Bavê Eyşeşanê Osman bi dengê xwe jî dengek xweş bû û dengbêjek navdar bû. Her wiha mirovek gelek dîndar û xwedêtirs bû jî. Serûvena muzîkê ya profesyonelî ya Eyşeşanê li Dîlokê di radyoya TRT'ê de dest pê dike. Li Dîlokê du sal di radyoyê de stranên tirkî disitire. Piştre rêwîtiya Eyşeşanê li Stenbol, Almanya, Bexda û Başûrê Kurdistanê didome. Lê mixabin dawiya vê rêwîtiyê bi dilşewatekî bi dawî dibe. Ji ber ku malbata wê nahêle here Amedê, ew jî diçe bajarê Tirkiyê, diçe Îzmîrê bi cî dibe. Hezar car mixabin bêyî ku qîmeta vê hunermenda hêja bêyî zanîn, di hejdê Berfanbara 1996 an de li Îzmîrê di nexweşxaneyekê de bi tena serê xwe ji ber nexweşiya pençeşêrê diçe ser dilovaniya xwe. Û gelek stran û awazên wê yên herî xweş îro ji bo muzîka kurdî mîratekê bi rûmet e.